Bu cenaze ki seyredin, biz hep seyredin. Ha. Êvara Newrozê teqînek li taxa Muftî li bajarê Hesekê rû da. Dema ku trombêleke bombekirî li qada Alûçî teqiya û di encamê de 57 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û bûne şehîd û bi dehan jî birîndar bûn. Birîna gelekan ji wan ta niha nehatiye dermankirin û weke qurbaniyên zindî têne hesabkirin. Hacer yek ji wan birîndaran bû. Ez li hefla Newrozê bûm, ez gelekî nêzîkî agir bûm. Meş ez û malbata xwe tey em giş lê bûn. Hema min nedît yanî li erdê bûm, tevcîr çêbû tedî. Me saafî meşê kirin, me emelî kirin teqrîba şeş saeta ez tê dima. Teqrîba siwake jî ez li vê dekê meşfa Îslam Bexdê bûm. Ez bi hacetî xwînê bûm. Teqrîba 12 kîs xwîn yanî bera laşê min dan. Dû de ez bi hacetî sîroma texziyê bûm. Rabûm rakirin Şamê. Yanî şeş şeziyet di nigê min de ne û sê heb ba ser vî piyê min de ne û sê heb di amûd feqerê de bûn. Di do derxistin mayî yek yanî cihê zehmet û îmkanî tune li vê dekê emelî bikin. Û tevî ku pêwîstiya wê bi dermankirinê li dervî welat heye lê tanha ew li bajarê Hesekê dimîne. Birîndar bûm, tade gelkî li jiyana min hat. Yanî ez ji aliyê xwendinê ez neçûm dewama xwe ebeden yanî fehs bi zorê û heya min qedimand û ji aliyê malê jî yanî anaka ez nikarim yanî ti karî li malê bikim. Ez nikarim raz rajim qedehek avê yanî ji erdê. Ez ji ber pişta xwe yanî gelek zehmetî ji ber dît. Yanî ev şex ziyad pişta min gelkî tade min kir. Di malbata Hacer de du kesan jiyana xwe ji dest dan û pênc kes jî birîndar bûn. Diya vî lawkî biçûçik û birayê wî. Aysun ku niha li Başûrê Kurdistanê tê dermankirin çavê xwe ji dest da. Înficar çêbû, aîla me bi xwe şeş heb birîndar derketin û di du şehîd çûn. Ê şehîd bûkan bû, xîza birêm bû û lawikê wê emrê pênc salî bû û lawikekî biçûçik jê me emrê çar mehî. Heger koçberiyek rasteqîn hebe, ev qurbaniyên zindî ji her kesî bêtir pêwistiya wan bi koçberiyê heye ta ku biçin dervî welat û xwe derman bikin. Birîna laş dihate dermankirin, lê birîna welat her bê derman bû. Niha ne birîna welat û ne jî birîna laş tê dermankirin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.